Endamê Komîteya Rêveberiya pkk Murat Karayilan got, Kurdan li Rojavayê Kurdistanê sîstema xwe ya parastinê baş bi pêş xistine û dikaran bi salan şer bikin û li ber xwe bidin. Karayilan eşkere kir ku bi qasî ku wan bihîstiye gelek amadekariyên YPG, YPJ û QSD'ê hene. Mebesta wî HSD'ê ye weke kewlandina tonelan û gelek tedbîrên din. Dibêje dibe ku li Minbic û Til Rifet bi hinek biryaran HSD'ê derketibin lê texmîn nake ku ji deverên din derkevin. Her wiha got, çav çekdarên Artêşa Niştimanî ya Sûriyê ne li gorî HSD'ê ne nikarin şerê HSD'ê bikin. Dibêje eger artêşa Tirkiyê bi xwe destêwerdana leşkerî bike, eger artêşa Tirkiyê êrişî Kobanê kir, wê demê bi kêmanî wê sê salan şer berdewam bike. Murat Karaylan dibêje Kurd êdî awayên xwe yên şer guhertine û dikarin baş li ber xwe bidin. Êdî dronên Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî hene. Li Rojavayê Kurdistanê temaşevanên hêja hewldan hene ku partiyên PNK û ENKS bi hev re bi yek şandê biçin danûstandina li gel rêveberiya nû ya Şamê bikin. Amerîka û Fransa navbînkariya her du aliyan dike. Partiya El-Wehdê û Partiya Pêşverû du partiyên mezin in li Rojavayê Kurdistanê. Ne di nava ENKS'ê de ne, ne jî di nava PYNK'ê de ne. Lê helwesta wan ew e ku Kurd bi şandekê biçin Şamê. Her yek ji Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê, El-Wihde, û Partiya Demokrata Pêşverû ya Kurd li Sûriyê, li Dêrikê û herêma Koçeran du komcivîn li dar xistin. Di wan komcivînan de bi dehan kes ji rûspî, siyasetmedar, rewşenbîr û welatiyên wan navçeyan beşdar bûn. Cîgirê Sekreterê Partiya Yekîtî Mistefa Meşayix û Cîgirê Sekreterê Partiya Pêşverû Ehmed Silêman di wan komcivînan de nerînên partiyên xwe derbarê pêşeroja Sûriyê piştî ketina rejîma Esed û girîngiya yekrêziya aliyên Kurdî gotin. Îro li herêma Koçera Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûrî, Partiya Pêşverûa Demokrata Kurd li Sûriyeyê komcivînek berfireh ji xelkên me yê Koçerate re li dar xist. Di bin du navnîşana de yek jê piştî rûxandina rejîma Beis çi helwest tê xwestin. Û ya di doyê jî di bi aliyê kurdî de di yekrêziya xîtaba siyasî ya kurdî çi çi gerek werê kirin. Em dixwazin em bi taybet miletê me bi yek dengî, bi yek pelikê herê Şamê, ew jî sibe bikarê bi quwet li ser tawla mufawedata rûnê mafê miletê xwe di destûra Sûriya de çareser bike. Ev mutemer divê mutemerekî mumesîlê xelkê Sûriya be. Li Rojavayê Kurdistanê hewl hene ku partiyên PYNK û ENKS'ê bi hev re yek şandeyê ava bikin da ku danûstandin li gel rêveberiya nû ya Sûriyê bikin. Amerîka û Fransa navbênkariyê di navbera wan her du aliyan de dikin. Wehdê û Pêşverû du partiyên mezin ên Rojavayê Kurdistanê ne ku li derveyî wan her du çarçoveyên PYNK û ENKS'ê ne. Daxwaza me êgrêziya Kurd û û êgrêziya mala Kurd li vê deverê û ji bo pêşeroja Sûriyeyê û bo êkşan êkşanda Kurdî em wek welatî gelekî dixwazin berê me bikeve Şamê ji ber Heştê Kanûna 2024 an Desteya Tehrîr El Şam Piştî çend rojan ji şer karîn ji Idlibê bigihêjin Şamê û dawî li rejîma 53 salan a malbata Esed bînin. Ji wê demê ve çavê her kesî li Rojavayê Kurdistanê ye da ku şandeya ku wê biçe Şamê bê avakirin. Her du aliyên Kurdî jî tê de bin. Lê heta niha ew şanda Kurdî ya çaverêkirî nehatiye damezrandin. Şiyar Tîrêj, Rûdaw.